وزیر ولات سویسرا یê karobarên penaberan Mario Gatiger eşkere kir ku hikûmeta welatê wî biryar daye 1500 penaberên Sûriyê yên Lubnanê dimînin werbigire. Gatiger di daxuyaneke rojnamevanî de li Beyrûta paytexta Lubnanê li gel hevşanê xwe yê Lubnanê Muîn el-Murabî duh hevdîtinekê bi Wezîrê Welatê Lubnanê ragihand ku biryara wergirtina hejmarekî ji penaberên Sûriyê wê navbera buhara sala 2018 û buhara 2019 de werê bicîkirin. Herwiha Wezîrê Swêsra got ku ev gava welatê wî pê rabû gaveke sumbilî ye ku arman jî piştgiriya Lubnanê ku hejmareke mezin ji penaberên Sûriyê ve hewandine. Di daxuyaniyeke cude de Gatiger ragihand got ku Swêsra alîkarîna mirovahî cor bi cor li Lubnanê pêşkêş dike mîna projeyên avê û gelek projeyên din bi hevkarî li gel komîsyona netewînegirtî ya karobarên penaberan. Navborî eşkere kir ku ji destpêka sala 2011 ve tenha Swêsra 18000 penaber yên Sûriyê wergirtine. Hejmara penaberên Sûriyê li welatê Lubnanê ku bi fermî li ofîsa karobarên penaberan ya netewînegirtî tomar kirîne gihiştiye 980,000 penaberî. Di berçileya sala 2018 hejmara penaberên Sûriyê yên li Lubnanê gihişt bû 1,2 milyon ta 1,5 milyon penaberî.